Ev çareseriya ya Kurda lazim e bê çareserkirin mesela wê. Kurd soronê heye. Bêje nînin. Kürt sorunu diye bir şey yok. Öyle, öyle olur. Öyle, öyle iş mi olur? O zaman va 40 sala 50 sala şerê çi ye? Demek ki Kurd sorunu heye, heye, heye. Lazım e ev Kurd sorunu hane be çezmiş kirin. Ne çezmiş kirin? Elu çu Mehmet'e bê, Mehmet çu Ahmet'e bê, Ahmet bi çi Yusuf'e bê. Hêviyê me ji komîsyonê em dên bira destê xwe dirêjî bar şê bikin. Ji xwe komîsyona me em zanin ku ameyî ê wan bira destê xwe dirêjî bar şê bikin. Ez dixwazim kî ku du heft sê heft dayîka aştiyê di nava vê komîsyonê de bûna. Tarîx ji me re örnek e. Ondan sonra pirrê ciya me xapandine. Gere pratik güven hebe, güven hebe Kurd güvencekî binike. Gerîla va sîlahê xwe danîne, güvencekî dane wan, gere li qarşî ve dewlet gava bavê, pratik gava, ne bi xapandin, ne bi dev, gere pratik hebe. Yanî ev komîsyon tamam baş e, nek ne baş e. Ortam baş dibe, ortam xweş dibe. Gava ji dil û can be. Bi heqîqet û rastiyê bimeşin, ji bona gelê cîhanê tevayî, ji bona gelê Kurd û Tirk tevayî aşîtiyê bînin, destê xwe di bin kevir kin, bi rastiyê re bimeşin, heqîqetê bi Ocalan re bidin fehmkirin, bidin naskirin, rastiya dewleta Tirkiye û gelê Kurd çi dixwaze, em dixwazin vêya. Her kes destê xwe têxe binê kevir bêje em vê rastiyê dibêjin.